Ev malbatek ji penaberên Rojavayê Kurdistanê ye ku bav bi falicê ketiye. Û tenê diya van hersê zarokan xwe û zarokên xwe xwedî dike û kesek ne ji nêzîk û ne ji dûr alîkariya wan dike. Celtayê lê da û ev şeş salî erdê ez wî dihilîm deynim kesî wî tune ji min pê ve. Birayê nexweşik hene bira hene dê û bav vefat kirine ez tenê me. Ev her sê zimindalê min in. Ez pir pêr teebî bim. Cox gava dêşê ez ez rûnim pêr re ez digirîm. Ez çi bikim yanî tişt destê min tune ez pîrek im ka ez berê xwe bi ku vekim. Ez hem kur. Selma jî zarokek temenê wê di salî ye û kezeba wê xera bûye û pêwîstiya wê bi çandiniya kezebê heye û karê niştegiriya wê tenê li dervê welat çêdibe. Kezebayê de êşek heye navê Tecemû Kilakojîn ji dereca new'ê çarê. Ew bi xwe ev ke êşe çar neh new'ê wê hene. Ev newa exter enwaê wê ye. New'ê pîs ev e. Yanî ti îlaca wê nîne divê îlaca wê ji derve bibê. Li vê de îlac nîne divê ji derve bibê zer'e kebid. Hûn dikarê bêjê bes yanî îhtîmal heye heta heyveke dî mînê sax îhtîmal heye rojeke dî mînê îhtîmal heye du salê dî mînê kes nizanê. Me berê xwe da Netewên Yekbûyî da ku em nas bikin ji bo van kesên nexweş ku pêwîstiya wa bi dermankirinê heye ew çi ji bo wana karin bikin. Em wek Netewên Yekgirtî projeyeke me ya biçûçik heye ji bo penaberên Sûriyeyê. Em di riya stafên xwe re sêrç û lêkolînan çêdikin. Ta rêjeya nexweşan û pêwîstiya wan kesan bi dermankirinê heye em tomar dikin. Bi rastî jimarek mezin ji nexweşan heye. Em wan lîstan dişînin derve û li benda bersivê dimînin ji bo wergirtina wan nexweşan li ser bingeha projeya me ya biçûçik. Çîroka malbata Semer û ev zaroka biçûk mîna dehên çîrokên ku piştî krîza Sûriyê derketin holê. Bi dehan ji nexweşên penaber yê Rojavayê Kurdistanê ku li Başûrê Kurdistanê dimînin, çavê wana li alîkariya Netewên Yekgirtî ye û Netewên Yekgirtî jî çavê wê li alîkariya welatên derve ye. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Hewlêr.